Temaşvan hêja dema xweş bê bînerê xweştevî bînerê xweşewîst wek hûn zanin her roja pêncşembê xelekeke we nû heye zindî tunduristiyê ser kanala Rojava TV. Hûn karin we beşdarî me bibin û pirsa ji me bikin ser mobayla me û ser WhatsAppê 0992 197 323 0992 197 323 Her wiha jî kê li ser Facebookê û nêtê jî ke heye Rojava TV dot net. Û ser YouTubeê tomarkirî û cara zendî jî heye Rojava TV Rojava TV. Ser YouTubeê Rojava TV Rojava TV. Wek hûn zanin mijar îro ev meha deha meha cotmehê çar xelek hene ser nexweşiyê pêsîrî giştî û ser taybetî penceşêra pêsîrî wek bi zimanê erebî dibêjin seretan sedî û bi îngilîzî jî kê breast cancer. Rêxistina Cîhanî ya Tunduristî dibêje her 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 sal 2,100,000 jin nexweş dikevin bi penceşêra pêsîrê. Ev nakê mixabin nemireke gelekî hejmareke gelekî zêde ye. Her xulekî her deqekî çar jin bare çêdibe penceşêra pêsîrê. Hûn dibînin nû nexweşîke gelekî belav belav bû dinyayê de û rastî jî ke got bê naskirin zû ke nexweş jê rehet dibe bi giştî serî sedî sed. Mêvanê me Doktor Kamîran Hisên pîsporê neştergeya giştî ye. Karê xwe li bajarê Qamşo dike li xweşxaneyê giştî û taybetî jî Werda Sûrî pê re ji sala 2001 ve. Doktor Kamîran xêr û selamet hatî. Meste te dirêj kir. Doktor çima ew penceşêra pêsîrê wilo nexweş jê tirsin gelekî û ev çi taybetmana vê nexweşiyê heye ya penceşêra pêsîrê? Ele penceşêra yanî giştî yanî penceşêr yanî dinyayê de taban rêjeya wê nake zêde bûwa. Zêde giştî hemû penceşêr ne tenê. Hemû penceşêr ne bes ya pêsîrê. Penceşêra pêsîrê jî ew jî wek ey penceşêr yanî ew jî zêdebûn di hejmarê de çêbûwa wek te kerem kirî niha. Berî 1970 de teqrîben Her 13 jin yek ji wan kê bi penceşêra pêsîrê pê diket. Di 1008 de bû her 11 jin yek jê penceşêr pêr çêdibû. Ji 2004 de û vir de her heşt jin penceşêr war çêdibe ya pêsîrê. Giringiya vê jî ji vê ye yanî belavbûna wê nake zêde dibe. Ev jî taban pirsgirêkeke mezin yanî di nahiya tenduristiyê de yanî civaka de peyda dike. Tu me ser xelek dike ew ew em dixwazin yekî ser anatomiya pêsîrê ji teqrîben e. Ew weke tê hesabkirin endamek ji laş ji derve ye. Yanî wereke bê naskirin zûtir ji va endamê Tirkê nexweşî tê de heye taybetî penceşêr. Ser anatomiya pêsîrê. Anatomiya pêsîrê. Na pêsîr ew jî xideke di laş de di mewqeyê wê taban nav parsuwa di duwa heta parsuwa hefta de ye. Ji du tevna tê avakirin. Yek jê xide ye û tevnê dî dohna. Teqrîben ya xide ji 15 heta 20 Lob fusaysa bêjnê da. Ku de şêr pençşêr de wê de nav bezê de çêd be yan nav pençşêr na de pençşêr de aliyê bez de çi nabe de aliyê xedê de xedê de çêd be yanî û dua boriyê go ê şîr de yanî dua de şîr dua boriya da û dua duê xedê de yanî dua de yar çêd Tu ev çi çima her sal meha deha meha cotmehê wilo li rixistina cîhanî tenduristî dibêje mehmûka jî ke û û heta Wezaretê Tenduristiyê di cîhanê de jî ke wê vê heyva cotmehê dixwazin wilo vê xelkê bîrewer kin yani tewî wek erî dibêjin de nu ser vê nexweşiya neke bi taybetî penceşêra pêsîr û ser nexweşiya pêsîr hemû ke. Niha ev meha cotmehê taban ev dibe bîranînek ji bo zêdebûna hişmendiya civakê bi vê nexweşiyê û gelektir ji bo ev hişmendî nav jina de peyda bibe û belav bibe Ji bo bêtir guh bidine xwe gelektir yanî bêtir muracaa bijîşka bikin û ji bo zûtir bê keşfkirin û zûtir bê îlackirin. Tu xelka dî me ji hewayê xwe jî got taybet li cem li Rojava heyva sorî Kurdî û nexweşxane ê dewletê jî kê nexweşxane giştî hemû jî kê nexweşê ê bixwazê xwe pirsî ji bo pêsîra xwe. Êgo mamografî ji wara çê bê, êgo sonar bê, ji wara girek bê, bi he bê pera. A niha peyda dibe li navenda Ewrama. Heyva Sorê. Bê heyva sor taban. Bê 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 muqabil. Çi nexweşerê xwe pirsê çê dibe yekê her heta çek pê Taybetî niha em ser ya penceşêra pêsîrê gelek nexweş em dişênin vê merkezê û gelek nexweş taban sûdê jî dibînin ji vê merkezê. Tona penceşêra pêsîrê te got em nakê ne penceşêrê de cem jinê ya nimrêka ya pêsîrê. Ev çima rêjeyê gelkî zêde cîhanê hemûkî û li deverna bêhtir ji deverna û li cemî cîhanê nimrek penceşêra pêsîrê ya. Niha nav jina de taban penceşêra pêsîrê nimreyeke teqrîben û kujerê duwaya piştî penceşêra pişkê. Fe ev zêdebûna hanakê Esbabin hene taban jê re sedemin hene jê re ji vê zêdebûnê re wek me gotî taban 13 sedî jinan her sal taban ev rêjeya ku pê dikevin yek ji her heşt jina yek îhtîmala ku pêkevê her heşt jin mumkin yek pêkevê. Ev jimareke gelekî zêde yanî her her heşt jin di cîhanê de belkî bêkere çê bibe pênc pêsîrê. Îhtîmala taban yanî Muadel bi rêjeya nû 13 her sed jin ihtimal 13 ji wa penceşêra pîsî bare. Di jiyana wa de war çêbe yanî ev penceşêr. Fe rêjeyek mezin bi rastî. Ew jî sedemê wê hene. Tu ev welatê me jî zêde li welatê me ev rojhilata navîn li Ev na ji her her cihek her tamam. Her herêmek ji herêmê cuda ye taban. Û her netewek ji netewekî cuda ye û her irqek etnîk yanî her etniyek ji etniyekê cuda ye. Yanî mesela penceşêr şêra çim etniyaya ê reş yanî ê ku çermê wa reş bêtir e ku ji ê spî yanî marûf ev ne. Û ji welatê ê xerbê yanî welatê rojava bi şekil am ev bajarê ku pêşketî yanî aleze ewna rêjeya wê nake bêhtir e ji welatê ê rojhilat wana. Tu ne li cem herêma me zêde em ez bijim berê li gor ma tiştê bijîşkî xwend li Sûriye Rojava nekê berê ne wil gelek nebû. Niha cem jî zêde bê hinkî ew jî. Erê taban niha ber berê li ev pençeşêra pîsîrê ser 50 de peyda dibû yanî û jor de. Yani temenê 50 wir de bûn. Erê bi şekil am. Ênha em dibînin gelkî ew rêja ne bes li welatê me jî li welatê Xerbê jî û li hemû welata zêdebûna penceşêrê nav de penceşêra pêsîrê niha vêje peyda dibe di emrê di temenê ê 30 sal heta 39 sala de. Berê ser 50 peyda dibû niha zêdebûn çêbûwa sihî heta 39 de. Ji xên zêdebûna giştî zêdebûn cem temenê cem temenê xorta ciwana ciwana çêbû. Temenê sihî heta 39 zêde bûwa. Berê di ser 50 re zêde bû niha dîtin û hinkî kêmbûn di wêya 50 de çêbû gelek tirsî heta 39. Bes vêca ser 50 re şêstî û heta heftê re ew jî zêdebûna heye. Navê çi sedemê ew 50 re pêsî sedemê çi ne wek arî dû çi esbabê nake çi Rastî sedem sedem pir in. Sebebek taybet nîne taban. Wek hûn zanin wek ey penceşêr ti sedemek wilo bi taybetî bê ev ev sedema ku ev vê penceşêrê çêkê nîne. Bes heme dibêjina wana kê awamil muehîbê. Yanî dihêlin evna in û rêjeya penceşêrê zêde bê cem mirovekî. Esbabê gelek in yek jê fîzyolojî ne. Destpêkê de taban awamilê ê malbatî hene malbatî ew teqrîben digihê 10 heta 20 sedî ji penceşêra pêsîrê awamilê ê malbatî ne yanî gelek. Malbata dihay bêhtir ji malbat nedî. Malbatên bêhtir ji malbat nedî. Ona ki tê xwe kirin malata ku bêkir derkeve de malat hemû bêhtir xwe pirsî ji wayê. Erê gelektir em çilo zanin meselen em bê ev mal ev malbatê de meselen di vê malbatê de zêde ye. Got di do û jor de vê malbatê de got penceşêra bar çêbû divê em guh bidin vê amrê nû manat û ê di vê malbatê de yanî kesên mirovê di vê malbatê de divê bikevin bin kontrolê de gelektir. Ji sedemên dî taban sedemê ê genetîk wîrasî ew teqrîben 5 heta 10 sedî dibin vê Sernivîsê de sernivîsê de 5 heta 10 sedî ev awamilê wîrasî ne ê genetîk in. Sedemê dî taban awamilê ê fîzyolojî ne wek meselen ev. Hemil ê gelkî dereng ewna ev jinên ku hemlê wan dereng dibê. Ew dereng dereng hemle zû zû nezewcin zû zarokan newê. Û zû zewac zû hemil çênebê an zû şîrmijandin nebê ridaa yanî ew jî. Tu ev tê wateya jinê ku gelek zaroka bên û şîr bidin Ew nakê kêmtir bar çêdibe. Ew kêmtir bar çêdibe. Dîtin Çekî yanî ew kêmtir bar çêdibe. Çekî zanistiye wek gotî ilmî rast e. Zanistiye û musbet e taban. Ew meselen ê ku dewra şehrî bi wara zûtir çêdibe, di emrê 12 13 de çiqas zû bê, ew gelektir estrojen cem wa laşê wa tê hemberî estrojen gelektir yanî fe ev jî rêjeya penceşêrê bi war zêde dike. Ew dewra ku zû xilas nebe ji jin. Yani ku mînê 50 sal, 47, 48, 50 sal çiqa ew jî dereng guherê bikevê menopoz de meselen ew jî gelektir dihêlê penceşêr zêde bê rêjeya wê nakê. Te behsa sedemê kirî û destê nexweştê deyne te malbat û cinîtik û amir kingî bilbijat dixwazin ev sedemê ê ji derve ê ku nexweş karî ku kontrol bikî. Ala tiştê sedemê çixara û mesela Dîtin ê wezna zêde, giranbûna zêde di laş de, dît ku wezin ser 40 sedî, 40 sedî ji wezin zêde bê ser rêjeya normal, 40 sedî zêde bê rêjeya penceşêrê li cem wan hake zêdetir dibê. Qelewbûn faktorek qelewbûn faktorek gelkî giring e. Ya di duwa tebiyata xwarinê. Xwarin çiqa Elyafê wê nake kêm bin, fiber tê de kêm bê, gelektir û dohn zêde bê, ew jî dihêlê rêjeya penceşêrê zêde bê. Çiqa bilakis ev xidra, fêkî meselen zêde bê di xwarê de beqûliyat yanî ev dihêlê rêja Yani xwarinê kema ki şînkahî û fêkî û şînkahî gelkî baş Mesela vê nû ev qelendeka çê dikin ew nakê bêhtir dihêlin. Tiştê qewra tiştê zêde bê zeytê ew na ev tiştê wilo kolesterolê wê zêde bê ev desem ê û muşba meselen zêde bê ev rêja ew jî zêde Tor çixara çixara meselen ew jî sedemek gelkî giring e. Çiqa çixara zêde bê dîtin ê çixara dive xwe Rêja wê nake ew jî gelkî bilind e. Meşrûb meselen kuhûl, alkohol yanî ew jî çiqas zêde bê dît û rêjeya penceşêrê teqrîben 25 sedî zêde dike ew jî. Alkohol. Doktor girêdayî jî kê bi lewtandina ya ya av û hewa yani weke dijîn bîa weke ekolojiyê. Ew jî zêde bi deverên xwe gelkî terewştê de be. Akîd. Eşaa, X-ray, eşaa, eşaa ya ji bo tedbîra nexweşînê dî penceşêra ew eşaa ew na jî rêja hinkî bilind dike û eşaa ya got şerra da û ev na ew jî rêjeyê zêde dike eşaa. Ma tu welatê ku şer dua de çê dibe bikî ew jî kê bayonek dihê telos bitir çê be û materyalê kîmawî ê nav xwarinê de ê me Xwarinê evê muelleb ê got qotiya de yanî. Ew jî vê rêjeyê zêde dike bi şekil am yanî. Ev bi şekil reîsî me got çixara, me got meşrûb, me got ev eşaa. Xwarinê ê vê nû derdiketine. Erê tiştê fizyolojî ev na. Durist kişiya temen. Kêmbûna sporî ew jî yanî qelewbûn. Hereke ew jî qelewbûn. Doğru kişiya temenê ê gelek jê penceşêrê war çêdibe. Tê berê li gor kitêba digotin ku penceşêr ê ya ya temenê mezin e. Penceşêr hemû giştî te got niha te behs kir ku temenê ê niha ciwan e jî kê dixîn. Kişiya temenê ê gelek yek jê bitirsî. Niha ê gelek ku em diyagramekê çêkin ji bo zêdebûna penceşêrê em dibînin penceşêr di serikê wê hene. Serikek jê di emrê 50 salî de û serikek jê di emrê 70 salî de. Erê. Di emrê 50 û 70 de di serik jêr hene. Adeten diyagram de pînê de zêdebûna wê nake va temena de ya. Bes gelektir tê keşifkirin, gelektir di emrê 60 wa de. Ne dereng e Zêdebûn tê keşifkirin. Ev na sedema wê ji gelek sedem hene taban gelek jê yan û jin muraca ev navendê tenduristiyê nakin, bijîşka nakin. Di civakê me de tirs heye gelekî nav jina de zû bi zû newêrin herin cem bijîşka ya tişna dibînin meselen di pêsîrê xwe de newêrin herin yanî behs bikin bijîşka re. Fedîbûn jî tişkî ew jî di civakê de ev jî faktorek muhim e yanî. Lilesef yanî. Û di ne bes li cem civakê gelek di bajarê pêşketî de jî di şêstî de tê gelektir tê dîtin yanî. Pêşikê de me pişkotnê de me got ino ev penceşêr gelek e her sal 2 milyon û 100 hezar jin pê dikeve yanî got ê nû pê dikeve ji xênê hemû. Û tu her xulekê çar pê dikeve. Çima wilo zêde di dinyayê de? Erê. Niha zêdebûna yê dîtin jî yanî salê 0.5 ji sedî zêdebûn zêde dibe. Zêde dibe. Yani her sal sadî sadî tir jî çêdibin. Yani her sal 0.5 zêdebûn wek te gotî yanî xulekekê de çar yanî tê vê watê yanî tê vê watê. Ev zêdebûn ne bes wilo jî heta rêjeya mirinê ji ji penceşêrê salê ew jî dido dido point pênc rêjeya wefatê yanî her Weke statîke ê rixistina cîhanî ya tunduristî ne? A, yanî her yek her 39 jin îhtîmala yek ji wana penceşêra pêsîrê bimrê her 39 jin yek ji wana kê. Ev rêjeya hinakê du milyon û yek ev salê de zêdebûn taban sedemê wê nakê çina sedema ku me got yanî her civak pêş dikevê her gelektir qelewbûn zêde dibê gelektir xwarin tebîata xwarê xwezaya xwarinê tê guhartin adatê xwarinê tên guhartin ji dêla xwarina sihî bê ya tenduristî bê na xwarina gelektir ya şîrdan jî nema rastî kena gelektir nema tiştekî mixabin gelekî bidin û jin zarokê xwe şîr nadin şîrê fircî dinewa rast e taybet civakê pêşketî hêlê ku penciştî zêtir bê zaroka kêm dikin Zaroka kêm dikin. Sedema û şîrmijandin jî şîrmijandin jî kêm bê. Şîrmijandin jî kêm bê. Ew jî dihêlê penciştî Ev jî sedemna gelkî giring in dihêlê ev zêdebûn ev ew nifşeke şekem cima kêmtir bû nifşên û hebêtir cima çêdibe. Cima bêhtir çêdibe. Û ev jî dihêlê gulcem ciwana gelektir bibe yanî di emrê 30 heta 39 sal da temenê vî temenî de got zêde bibe. Û wek me got yanî ev şerê got cîhanê de jî got çêdibin ev materyalê kîmawî got ê pêkanîn Ev jî dihêlin ev tiştê wilo ku zêdebûn tê de çêdibe. Tu girêdanê heye jî kê ew berkê got bixwin ji bo kontrolkirina ducanî. A. Ew jî vêce cizek ji sedemê dîtin teban ev kontraseptîv yanî ev dîtin dîrasat dîrasat in lîkolîn hinek kêm pêşî digo dewra rola wê nake kêm e yanî bes niha teqrîben wek agrîmentekê heye icmaek heye inu kontraseptif ev dermanê gotê pêkanî ji bo mesela dewrê û meseleyê va tiştê nîsa yanî ewna rêjeya wênakê zêde dike ew jî bi rêjeya 25 sedî zêde dike û mixabin jî got dev jê berdê Yani got fetrek dirêj taban. Ne inu wala mehek dima got. Hat pêkanîn na. Bes erê ji bo netirsin yani. Teyî bijîşkê xasan ê jina yani erê jina vana şa wesif ke na. Fetrek meselen sê meh heta şeş meh hinekana salekê ew normal e. Ew normal e. Bes got zêdebûn yani sala pênc sal deh sal wanakê. A sala pêke ev na dihêlê rêjeya penceşêra pêsîrê zêde bê. Û xalek vê dê heye û got jin dev ji wa berdê vêca ê divê deh sala bimîne heta xwîna wê nake ku jê safî bibe jê zelal bibe. Nexweş netirsin jî hinek ji ew berkê ew tabletê kontraseptîv yanî ê qedexekirina ducaniyê hinek ji wan nake hene broston tenê di wa de ew nake tê muderata we nake ser sîngê nîne ji bo nexweş zelal. Ew divê estrojen. Yan dirzî jî hene ew broston tenê di wa de tê muderata ser sîngê nîne. Ey estrojen gerektir. Ew estrojen ew ew ê piçkî kan baxin. Rola wê nake ya sereka ew estrojen yani bi şekil. Tu namê ên ser nîşaneyê vê nexweşî çi nîşan çê dibin ji nexweşê nûzayê penceştîre. Nîşaneyê nexweş dibînî û nîşaneyê ku doktor dibînî. Tamam. Ela nîşan gelek nîşan hene. Yek jê girêdayiye forma forma pêsîrê. Guhertinek ey guhertin çi guhertin çêbêt formê de şekil şêwê di şeklê pêsîrê de ew divê jin divê hinkî Yani pêşika jin dixtora xwe ye ew her xwe bişoyê zanî sîgayê mezin bû gava sereka divê jin ew xwe meyzênê ew bibînê ka çi guhertin hatiye kirin. Yek jê wek me got form şekil şeklê pêsîrê guhertin tê de. Guhertin di çermê pêsîrê de. Yani berê mesela me bê çermê pêsîrê mesela şahê bû tişek nebû hat gij bû. Gujbûnek tê çêbû. Wek ev qaşûlê pirteqalê dibêjinê de vî şekilê vî awayî yanî gijbûnek tê çêbû. Ew meselan pêsîrê de cihê şîr gotê hinek go xwîn derkevê meselan. An seelek wek avê bi rengê avê an xwîn meselan ev jî şanek şane nîşanek muhim nîşanek giring ev jî. Ew meselan derna dibînê Ev memka pîsîrê berê xuya bû tê kişandin ewna. Ew kişandina hinakê jî divê bal bikişênê ser vê ew meselan tişna diyane mesela wek xuta jin xwe fehs dike wek girêkek bê xuya kirin ew girêka hinakê jî ew jî nîşanek giring e rastî. Ev in yanî nîşaneyê ku em hacebin ew êşek mesela ne tebîî. Berê êş nebû. Gelek jê ji êşê pençeşêrê êş buar nîne. Teqrîben şêst sedî bê êş. Piranê wan nakê bê êş in. Şêst sedî bê êş tê. Şêst sedî bê êş. Bes êş jî carna nîşanek giring e. Êş. Fexta êşek çêbû ew jî divê Xweş zanîn. Nîşana sereke behsê girêkek pê re heye. Û ew girek vêce ew tişê jê xwe heke av sîngê derkevê heke pirçiqî bê heke heke kişandin çerim ew nakin. Arê arê ew wek me got guhertinek di forma singê de şiklê singê de ew di tebîeta çermê singê ev tiştê hanakê ew meselen wek iltihabek ew teqerruh em bêjinê ulcerationek çêbê meselen ew ulceration hanakê teqerruha hanakê got çêbû Ew jî divê bal bikişînê ser vêna. Xwedê xwîn yan av yan edab jî pêsî re ji memikê were. Edab ne gelekî ew giring Edab xuya ji bo gelek kulbûn sedemê hene. Bes xwîn yek jê bitirsî. Bes divê em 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 jina jî netirsênin vî şeklî. Xwîn heta ku yanî ne Ne go xwîn matu penceşêr jî. A ne inu xwîn derket manatu penceşêr e. Divê em vê zanibin. Yanî xuta xwîn derkeve belkî teqrîben kêmtirî 14 sedî kêmtirî wê ew jî normal şeş heta kêmî 14 jî belkî penceşêr bê. Yanî serê sedî heştê heta notî ew jî selîm e. Tiştek nîne yanî xwîn. Ema mebesta me nexweş zanîbin heke ev tişt pêr çêbûn xwe pirsî. Ha divê xwe pirsî. Ez negom tişt hebin penceşêra. Nebe ew jî serê sedî heştê ji jî ne penceşêra. Ne penceşêra. Nexweşî ne dîna. Nexweşî ne dîna. Bes xwe pirsê ji bo derman bê çi. Bes ku xwîn dît divê. Ew na gotî divê ser sekine tirs. Ya xwe bijîşkê xwe xê divê bînî arê. Tu çi çi teqîgehê de bi gotî bi zanê ê gelerî çi tehlîl hene tişt hene nexweş naskên û berî got parçek jê bikişînin û em nakê penceşêra. Tehlîl ke xwînê bê ke çikê bê. Niha wek me got niha jin wek me got fehsa ya sereke wê li malê bê jin wê xwe fehs kê wê tişna bibînê wê herê cem bijîşk. Ev vêca rola bijîşk e. Bijîşk wê fehs kê. Ji bo wilo divê jin yanî kêmayî ey jin ser 18 sala û pê de divê her sê sala welew tiştek nebê welew tiştek nebê divê her sê sala riya xwe bijîşk bixî. Ji bo me ser şêweyê wê nakin ku erbî dijin eşkalê ev cureyê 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 penceşêra pêsî nexweş zan bû tiştekî niha cureyê penceşêrê kurtasiyê Cureyê penceşêrê ya herî zêde ya herî zêde ew dibêjinê de intraductive carcinoma, invasive ductal carcinoma. Invasive ductal carcinoma ew boriyê şîr de. Boriyê şîr de. Dua boriya de çêdibe ew nêzîkî şêstî heta heftî yanî sedî teqrîben. Ew ya sereke ev. Ew ya sereke ya penceşêra de ya ku ser sedî heftê û pênc ev ya cureyê penceşêrê. Tu ji çi fêdayê fêde nekin zû zû tê naskirin halo zû yanî nîşana didê. Wextê di boriya şîr de. Na na nego nego zû nîşana dê. Ev na dîtin di amara de xuta dîtin di cureyê penceşêrê de biopsî wana dîtin ev na di boriyê şîr de ev penceşêr gelektir çêdibê. Gelektir. Invasive ductal carcinoma. Ev na kê çilo baş sivik ne baş. Bi zêdebûn. Ev ya sivik taban sivik. Ev ya sivik. Ev ya gelkî baş. Ya herî zêde Ya herî zêde jî û ya herî baş. Ya sivik e. Û penceşêr jî hemû ne wek hevdû ne. Hinek hene gelekî kambax in, hinek hene ev ya sivik e nava. Û ev ya herî gelek e. Arî arî. Taban vêje cureyê dê jî ya ê lobular carcinoma ê wa wa fusaysatê got pîsêrê de çêdibe. Ew vêje kêmtir şixulê 15 sediye ji cureyê wê ne. Û heye medullary carcinoma. Heye taban tubular karsinoma. Cureyê wê gelek in vêca. Mosinos karsinoma. Gelek cureyê. Boriya şîre hindirê de çêdibê. Wek me got evna serê sedî şêstî heta heftê û heta 75 sedî hesab lîkolîna duwa boriyeyê şîr de çêdibê. Ew dera sorî ku hatiye nîşan. Karun şan zûka de ji xwînê zûka de û evna jî zûtir tê xuyakirin bi îtîbar. Zûtir dermankirin jî kî. Xwîn jî derdikeve. Û sivike jî gerek jî arê arê. Û zû tê dermankirin jî û tê keşfkirin jî arê. Ew cureyên dî çine te got cureyên ê sifikti ê ê zehmet. Hinek vêje giran hene vêje medullary karsinoma wek me got intralobular karsinoma heye nav qetê tubular karsinoma navbera ew kêmtir vêje çêdibe kêmtir çêdibe. Ew cure hinek doş sedî ye rêjeyê wan e, hinek heye yek sedî, hinek heye nîv sedî. Ew şo tên naskirin taybetî ev şo tên naskirin. Fahs. Dê patolojî ew hebê naskirin bin bin mikroskopê. Ew vêja abî niha ser derve em ê vêje çilo ka çi tê em tedbîrê ev ê ji bo istiqsat. Hûn heta got hebê şo kê naskî. Ev cure wan e. Hat cim bijîşk, hat cim bijîşk. Nexweş hat tiştek dît. Em ê bêxwîn dît ya ew meselen wek girêkekê dît. Ew tişkî ne normal di forma pêsêrê de dît ya êşek hebê ya girêkên bin çeng de hebê mesela. Ev navê ce wê werê cim bijîşk. Bijîşk wê çikê? Yani çi hene wek bê ev fuhusatê ji bo naskirina ya go ev êş heye wele na penceşêr. Ew vêje bijîşk ya ya sereka fehsa bijîşk bixwe ya desta. Fehsa singê ka ev na. Çi nîşaneyê heye hûn ê naskirin ev nakê baş e na baş e? A. Hala tiştek nîne taybet bêje te ev baş wele na bes tiştin hene wilo dihêlê yek bal bikişînê yanî bal bikişînê û wê riyê de herê ji bo tişne dî bixwaze bijîşk. Bes ev ta mesnek şaştî tê de heye ew nakê siya 15 sê ne ya? A na ev na sê 25 na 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 ew 15 sê. Sê 15 sê ev wasimatê werim. Tayê xwîne ya dê xwe kirin û penceşêr ne penceşêr ya ya pêşîrî. A ev wasimatê werimîna. Û em ha ser ew bêrsa yek û bêrsa du do jî derna bêrsa do dija ew bêrsa yeka bêrsa du. Ev tehîl qam jî çêdibe? Na çênabe. Ya yekê çêdibe. Ya pêşî heye. Ya pêşî çêdibe 15 sê ew heye. Hemû tehîl heye. Bêle wê ji jenî wê jî hene. Erê bes ya pêsîrê ya taybet ev e taban. Ev tehlîlê ya ji xwînê dikişên. Ji xwînê dikişên û çêdibê. Êdî ew na tehlîlê ê ji bo kromozomana ê cînî na ji bo meyzênê bê ka mutation tefrat hene wele. Heta berî got çêbê jî. Ew heta heta berî ser wabşan ew tişkî taybet jî taybet ew tişkî taybet em ê em ê ser. Yani ev nexweşê pêr çêbê û çêbê pêşerojê. Berî wê bêje berî va tişkî giringtir hene mesela. Bijîşk dît ku mesela Wek girêkekê heye di singê de ya girêk di bin çeng de hene ya tişna wilo. Ew vêca li gorî temenê nexweş. Temen ka kêmî 40 salî ye wele ser 40 salî re mesela. Tiştê ke tiştê ev instrument yanî ev çi cema giringa îko heye. Îko. Ew sonar bigir. Ew ya destpêkê mesela em çên sonar. Ew îko. Îko didê xuyakirin ka bi rastî ev kutle heye, girêk heye wele na. Ev didê xuyakirin ka ew girêka Ser sonar ser sonarê wê ê xuyakirin? Nayê xuyakirin ev ev na pence şêre wele na. Nikarî ser sonarê bêjî. Bes sonar wê bêjê de ka ev ev girêka hene kê. İhtimal heye ew bê wele na. Tişna didê te, nîşana didê te, bes nikarî takîd Nikarî takîd bikî. Ya di duwa Ya di duwa a ev ser sonar mesela ev fasa sereke. Bes yani kirin û av tê de yani heka to. Ya mesela ev na kîsa ولا التهابا بس قبو گرێک ولا مثلا گرێکە ئەف گرێکە هەناکەی کا مثلا فایبرۆ تشکی نۆرمالە ولا نا تشتن هەنا مثلا انه گومانێ دبێ سەر تشنە دی مثلا ئەف سۆنار ڤا تشتا دێتێ تەڤا نیشانەی هەناکێ بەس نکارێ تاکید بکێ انه تەکەز بکێ بێ ئەڤنا پەنجەشێرە وەلە نا. ئەڤ بەس گاڤا دو بوو چ گاڤا بێدە هاتە خوێکردن گاڤا دو بێژە گاڤا دووە گاڤا دووە دیسا وەک سەر تەمەن دمینێ تەمەن گۆ کێمی 40 ساڵی بێ و گومانە گەلکی خورت هەبێ ئەنو پەنجەشێر هەیە وەلە نا ئەم کێمی 40 ساڵی بێ ئەو ئەم ئار ئای هەیە رەنین مەغناتیسی ئەو ژی رەنین مەغناتیسی تایبەت ئێ پیسیرەیە يعني اي مثلا سري واي فانا نها الجمل وك القامش لو هي الجمل بيسيري جمانية القامش او نانينا يا بيسيري يا بيسيري جمانينا بس كيمي تشل صالي او نافجا جلكتر. Me dixê sûret da ka. Ew ewrenîn ti tedawi li jinê nîne. Bes me ne du mamografi ew ew tîşka ji. Ama nuqta nêzîkî ser 35 da nêzîkî çilî bê vêce mamografî em dixwazin. Mamografî giringiya yê ku de ya mamografî tiştna dê xuya kirin girêka di dê xuya kirin berî salekê ji xuyabûna wê nake bi dest. Ev ev mamografî. Taybetmendiya wê nake ev doktor. Heyva sor Kurdî jî hene. Ev na gelo heyva sor jî heye û cihê taybet jî terê aya. Ev na tiştna didê xuyakirin penceşêr mumkin bidê xuyakirin penceşêr berî salekê ji xuyabûna wê nake. Berî salekê xweş pê bisê jî. Û bi dest. Tê xuyakirin tê de berî salekê jî got bikeş. Berî salekê. Ev mamografî. Û rêjeya mirinê ji penceşêrê kêm dike 33 sedî mamografî. Bê naskirin tê çareserkirin zûka. Tê çareserkirin zûtir ferêjeya wefatê ya mirinê 33 sedî kêm dike mamografî. Ji bo wilo daîmen em ji bo hişmendiya civakê gelkî giring e, gelkî pêwîst e jin 40 salî û pêde her du sala riya xwe heta û çek pêre nebêjî. Heta Tiştek nebêjî. Xasa meha de hewkem hew cotmehê ne ev nake jêr. Meha cotmehê ji xwe bîranîneke giring e ji bo va tişta. Ji bo jin zanibê. Ê zêdeyî 40 salî. 40 salî û pê de divê riya xwe navendê mamografî xê û her du sala mamografî heta emrê 50 û ji 50 û pê de normal divê her sal. Dîsa her du sal û her 5 sal şekî. Normal bê jî her du sala. Her du sala. Îşte tiştek hene di vir de illa ego Di malbatê de penceşêr hebê ya ê genetîk wîrasî bê evna berî wê nake ji emrê 25 sala re sa divê MRI çêke her sal. Got malbatê de hebê divê xwe pirsê bê zûtir. Zûtir û divê mamografî zûtir jî çêbî. Bes vêca mixabin zûtir vêca mamografî gelekî ne wilqa. Sînger ne baş e. Ne ji bo nexweş baş e. Gelkî diqeta wê nake. Der jî naxê û ne baş e. Gelkî der naxê. Gelkî de naxê arê arê ser MRI renîn manatîsî çêtir e di emrê biçûjik de fe ê di malbatê de wîraset hebe divê her sal MRI çêke û heta bibe emr bi 40 sal got bû 40 sal divê bije mamografî her sal. Ton hebêje menas menas ke penceşîr penceşîr çi qûnaxê nake hevgarî du jin de merahilê nake mehmok hevdûna. Hala qûna. Taban qonaxê penceşêr dest pê dike ji qonaxê yekê heta qonaxê çara. Qonaxeyekê çi ye qonaxeyekê? Taban vêca ev cemiyatê cemiyatê ê ev saziyên ê komele û saziyên ê penceşêra taybet ya Emrîkî ev wek tesnîfekê ji war danî. Tesnîfat bêjin TNM. Tesnîfat TNM. Taban T yani tumor. N yani nod. M yani metastez yani ew wexta bineql bê veguhestin ji derna dûr e yani mesela Pişî pişikê wela kezebê wela mêjî wela vaderê dî. Li gorî wê nakê ev ev scale ev tesnîf hatiye kirin. Tê taban dê xuya kirin tê tumor tê wa tê yek tê du tê sê tê çar ew vêca mezinbûna girêkê. Çiqa mezin girêka? Çiqa mezin a. Mesela tê yek ê ku kêmtir ji du santiya. Dimension. Yani qutrê wê nakê Kêmî di santiya ev Ev nakê ji bo nexweş çik nekin ev nakê dixtor zanî. Dixtorê ji war. Dixtorê bêje nû ya nekê yan du yan sê yan çar. Ev çi fêdayê nakê hej nexweş re xwe tê. Fêdayê çi nexweş heye? Çiqa nexweş wexta va nîşana bibînê ew nîşanê ku em ser ştexilîn ji bo penceşêrê. Çiqa zûtir. Qonaxê biçûktir. Çiqa zûtir riya xwe. Belkî ya sifir jî carna. A navendê tenduristiyê zûtir bixê. Çiqa ev nexweşiya zûtir tê keşfkirin û çiqa zûtir Em di di qonaxê ê çûktir de em keşf dikin û rêjeya saxlemtiyê zêde dibî. Yani mesela got qonaxa yekê dihat keşfkirin rêjeya saxlemiyê digihê ya şifa kamil. Serê sedî sed. Serê sedî digihê not û heşt teqrîben sedî. Heta sedî jî dikarê bêjê not û heşt teqrîben. Not û heşt sedî. Di qonaxê di dua de kêmtir dibe hinkî digihê 88 sedî. Qonaxê siya de kêmtir bê yanî. Mebesta ji programa hemû ke nexweş bê naskirin di qonaxê ya zîro de heta berî bê yekê jî ji bo çareserî. Na tu ser çareserî çareseriya wê çawa ya çareseriya penceşêra pêsîrî. Niha çareseriya wê nake ewel ji me te dibîr got taban çareseriya wê nake li gorî va qonaxê niha gome dît va qonaxa. Dimînê niha heta niha vê demê Îlaca ya neştergiriyê neştergiriyê ew na. Ev nak jot ji me re bêje te got neştergerî heye ya sereka. Erê ya sereka. Neştergiriyê. Evê dî ev ya kîmya û hormona ya piştî xelekê îlacatê ê kîmoterapiya û ê hormoniya û ê radiation eşaa û vayna. Em xelekê dî behsa bikin. Bes îro ser neştergiriyê. Neştergiriyê. Yani tu yek dikare şêre bikî nexweş xwe hem hem gerek çiqa biçûk bike jêr jêkê. Nexweş çiqa zû werê û çiqa qonaxê got pêşî de bê neştergiriyê dewre gelektir sûdeyê nexweş sûde ji neştergiriyê dibînê. Yanî meselan got kansinoma in situ yani hîna cihê xwe de bê. Cihê xwe de bê evna wek me got rêje got got bê rakirin bê rakirin ev evna ev penceşêr çiqa ku zûtir jî werê di qonaxê pêşî de bê mumkin yek îhtîmal gelek mezin e got pêsîr newê rakirin heme. Yani tu hîfazê ser pêsîrê bikê. Bes tirajê wê girêka hinakê û hinkê li dorê nesîcê ser. Heke çûçik bê tu wê tenê hên. Çiqa çiqa çûçik bê. Heke çikî mezin bê sîng hemû diçe. Pêsîr hemû diçe yani. Nexweş dereng werê ji pizîşk û çiqa biaxirê ev penceşêr gelektir wê sing gelektir bê rakirin. Çiqa zû werê em karin niha rajin bes wê girêkê û nesîcê tevna got saxlem li dorê. Û jê xilas bê bes wê bimînê pêsîr bimînê dijê xwe. Û nexweş jê xilas bê hemû. Û nexweş jê xilas dibê. Nexweş jê xilas bê. Û ev tiştên ha baş gelkî li civakê li dinyê li cîhanê sax ev rêjeya mirinê ji ji penceşêrê gelkî kêm bûye ji vê hişmendêniya zêde nû nexweş zûtir tên. Yani nexweşî nimreyeke di penceşêrê de bes di nûpê bimirin. Rêjeya wefatê ji penceşêr gelkî kêm bûye. Netîca pêşketina ji îlac û zû naskirina zû. Û erê ev enstrûmentê gewgelkê evê niha pêşketîna û zû tê keşfkirin û ew hişmentiya nexweşiyê zêde bûye. Evê niha gelekî ev rêjeya mirinê wefatê gelkî kêm bûye û ne wek niha ew tesewura hinakê dibînin dibê penceşêr ew gelkî zehmet e û gelkî wilo na bilakis gelkî ev rêjeya wefatê kêm bûye. Xwe ji bo nexweş e netirsin doktor yanî yanî piranî nexweş e exlebê nexweş e pêsîra wan neke jê nakin bes ew penceşê tenê jê dikin. Bes penceşêr got qonaxê pêşî de werî. Pêşî belkî ya yekê ya dua jî kibî. Ya yekê û ya dua teqrîben û ciz û parçek ji ya sisiya qonce yanî parçek ji ya siya. Bes tevlû wê nake jî heta pêsîr jî bê rakirin meselen di qonaxê pêşketî de jî dîsa rêjeya ya şefayê ji vê nexweşiyê dîsa dimînê bilind taban inşallah. Tuna tên ser ya dî tê ji elê ji nêve pêsîr gelekî tiştekî yanî ji alî xweşikbûnê ve gelekî yanî bandorayê ser psîkolojiya jinê heye. Ew wextê ku mesela nexweş bê jêkirin yan ew singanekê barê dijin tê hate şewhandin. Hûn karin vegerê weke berê weke plastik surgery yani ew neştergeriya xweşikkirinê yanî. Arî arî. Niha di cîhanê re sax de teyt pêşketin gelkî çêbûye cûreyên niştergiriyê de. Gelkî pêşketiye û gelek ev meselê forma şeklê pîsîrê divegerê wek berê ev taban Heta wêjekê hemû jî ke wana vê nake onkoplastic surgery onkoplastic surgery ew onkoplastic surgery gelek pêşketin tê çêbûye go form ya singê ya pêsêrê vegerê wek berê yanî. Berê demekê ew sîminarek çêbû li nexweşxana dil û çav vê hinek hatibûn ji derve ji Austria. Ji bo niştergeriya xweşkirina Guftugo rast. Ew li vir ji Cemal Qamşo jî hebûn dişixulin va tiştan. Çêdibê a. Cema jî niha ev tişt ev dişixulin û ev ameliyatê wilo gelkî encamê wê jî gelkî Tora niştergeriya xweşkirin dest pê dike cih de û piştî ku nexweş jê rehet bî. Ha. Niha berê berê dihat dereng piştî salekê an piştî îlacê kîmawî wana û eşa xilas dikir nû re dest pê dikirin. Niha na, niha niha mumkin e tu di emeliyê bi xwe de tu va tişta tu pêk bênî û mumkin piştî îlacê jî tu mana nîna. Carna jê û çerim ji zikê Ev jê gelek şêwê hene. Yek jê tu meselan got pêsîr sax hat rakirin dikarê ew maskûlê ji ji piştê tu bibê werê nêsingê û dikarê ji zik bibê werê nêsingê. Were wek singê bi xwe çêdikin. Û tê tê şêwekê wek singê tê çêkirin wek niha em di va dîmena de dibînin û heye teban jî silîkon û ma silîkon niha çêbûye ew jî vêca silîkon jî tê danîn. Ev fî hal ku silîkon bê danîn berî wê nake balonek tê danîn ew balon fetrekê dimîne heta çerm zêde bê. Pêsîrê firat dike. Pêsîrê firat dike piştî wê ew balon tê rakirin û silîkon tê danîn. Ev jî heye taban û gelek ji cûreyê ji wek me got ê niştergeriyê hinkî heye niha sing tê rakirin tu hîfazê ser çermê singê dikê ji bo tirasen silîkonê dênî. Niha me êne ser neştergerî got li gor ku dibêjin te encamê nake netîcayê nake li çi çi nexweşî jê xilas dibî giştî û li cakê wê kîmyayî jê lazim bê û li wê tîşk eşa jê lazim bê. Dîsa doktor em vegerin ser wek me got çiqa zûtir kîjan di qonaxê de ye divê nexweşiyê çiqa zûtir werê çiqa sûda û wê gelektir bê ji neştergiriyê. Fe neştergirî wek me got qonaxeyekê de û ê di dûa de jî gelkî gelkî sûdê jê dibînin û gelkî rêjeya şefayê gelkî bilind e. Wek vî dibîne hinek yanî heke heke û qonaxa zîro bê yanî yekê bê. Înstîtût digihê sed sedî û di qonaxa yekê de digihê 98 sedî û digihê 88 sedî. Hemû kat de neştergirî pêwîst e? Pêwîst e. Taban di qonaxê çara de û ciz û parçek ji qonaxê siya Carna berî wê nake neoadjuvant lazim e. Berî wê em îlacê kîmawî dikin ji bo em wê girêkê em biçûçik bikin. Lazim e berî neştergeriyê jî. Berî neştergeriyê ji bo biçûçik bê ew were ew kutla ew girêk û em dûra neştergeriyê dikin. Di qonaxê pêşî de na em neştergeriyê dikin û dûra neoadjuvant dûra îlacê kîmawî. Dûra ew pirsek ji nexweşkiya tê navê nake Atiye Mihemed ji Xidûr bik. Dibêje ew girêkê lîmfawî hene di bin çengê min de. Ew nake çi bandora nake û çi tirs ji hewle ne. Hala girêkê lenfawî ew girêkê lenfawî di bin çek de ne timî yanî tê wata eno mana tu pirsgirêkek di pêsîrê de heye. Gelek ji wana mezin dibin di encama meselen di ev şîrmijandinê de di iltîhabatê singê de ê pêsîrê de di iltîhabatê pîçê tiliya de. Yani wek bi Kurmancî digotin ben digota carê arinc yani. Arinc arinc. Çê bin çenge şê de kulba dorayê çê. Neynokê tiliyê de ewna sedemê wê nake gelek in. Bes go yekî ewna dîtin binçek de divê dîsa herê pizîşk bînê. Yani gor bin çeng ya bê hebin cem qirkê hebin de lew siga bê fas kirin siga neke bê kontrol kirin. A divê bibînê ji bo em dûr bixin mesela Eno ji pêsîrê ye wele na. Ev na ê ji bo girêkê ew na. Û ew na çiqa penceşêr bi xwe jî ku pêş bikevê tavê jê wa girêkê pinçeng da. Hewce ew jêkin li bes derman bidin. Ji ew neştergiriyê da, neştergiriyê da. Got em tenha taban ne di biopsî de. Biopsî em ewil çê dikin taban ji bo em zanibin ka ev penceşêr heye wele na. Em wek trukat biopsî ne. Ew open biopsy xizaa meftuha. Goma neşterî yanî ji pîsîrê re çêkir nave re em dirajin va girêkê hanake ê binceng mistewayekê heye mistewa duduwa heye. Ji bo xuşka atê bo pirsayê neke. Yani tu heke girêke binçeng hebê ne pêwîst e karê sîngayê fago sînga çek nebê dermayê bidê dermayê wekî antibiyotîk a bidê de. Biz go pêsîr a go pêsîr çek nebe akîd. Çi çi gerek hev bin çeng yan vê go go pêsîr saxlem saxlem e. û bes go di bin çeng tenê de bê. Yani ne di laş sax. Belki heta cihê muwa jî bê cihê ew dunya gelek tişt hene wek bê haya wek hydrat nat yani cihê xwe di araqê var bijana. Supportiva gelek. Ne hemû xerabiya nakê baş ne xerabiya nakê. Bes go gelek vêca ew arincê hayt behs dike go di laş sax de bê ew vêca divê tişna dî yek istiqsaat ne tişna dî bike. Û tiştek vir de doktor ez ji bo beriya ez ji bîr kim vêna giringiyek gelkî divê em bidin mesela xizayê, biopsy. Gelek hene lê eno civakê de jin gelekî ji vê biopsy ditirsin. Biopsy eno eno xta biopsy çêbê. Parçek jê bine ser. Parçekê em ji vê na bibin divê belakî ev penceşêr bela dibê fe newêrin. Newêrin yanî. Em mixabin ev jî dihêlê qonaxê bo em dikeşfin tê de. Noxtê jê bê bela nabê ji bo Bela nabê. Ev na bela nabê. Berevacî wê nake ev na gelkî tişkî giring e û sereke ye divê em bê çêkirin ji bo em zanibin wexta îhtimal hebê çi penceşêr û çi şêweyê nake. Penceşêr e wele na ne penceşêr e ev biopsî wexta bijîşk qerara xwe bidê ino ev na lazim e ev na ev bê kirin divê bê kirin. Yani divê nexweş Jê baz nedê vêna. Tu vêna kirin çi nexweşî ye? Gelkî gelkî ev giring e min dixwest ez vê nake ez bêjim leno gelkî tişkî gelkî giring e. Gelek spas doktorim hatine deve programa xwe spasiyat dikin seta te xweş bê xwe tar bike nexweşiyê me hemû rehet bin û temaşevanê hêja heta xelek nû ya tunduristî pêncşemba werê dem çar piştî euro bimên xêr û xweşiyê de bi xatirê we.